meşandin wê bişkênî. Ji lewra jî em her tim em ê bêjin ew jî misogeriya avakirina civakeke azad û demokrat bê. Rojbûna te pîroz bê Serok Apo, rojbûna te pîroz bê Serok. Û nifşê piştî xwe kiriye çêbûye. Ew jî rojbûna mamoste, rêbertî, feylesûf, mirovperwer, niştîman. Rojbûna Serokatî li Serok Apo mîmarên felsefeya azadî pîroz dikim, li malbatên şehîda pîroz dikim, li gerîlayên serê çiya, li girtiya zîndana, li hemû xebat. Pêwîst e vê rojê berz binirxine. Çima? Ji ber ku azadiyê ku da jinê heya aniha 28 şoriş çêbûye azadî wisa neda jinê. Îro jin li astêkin helê mezin da cê xwe da digirê, li astên siyasî da, fikrî da, felsefî da, siyasî da cê xwe digirê. Jin ev azadî ne tenê ji bo jin bû, ji bo zilam bû. Eger hem carek dibêjin jin kole ye, zilam du car kole ye. Azadiyê ku anha serokatî astên fikrî û felsefî de da miletê ême pêwîst e vê azadiyê em bigihînîn li lûtke. Ji bo azadiyê serokatî hemû têkoşînê xwe bikin û bo azadiyê serokatî hengawên baştir yanê bavêjîn. Ne pêwîst e em deqeyek saetek li malê xwe de nerûnîn ji bo azadiyê serokatî têkoşîn bikin. Navê min Mamoste Semîra ye. Rastî jî îro çarê Nîsanê ye. Çarê Nîsanê rojbûna Rêberê Rêbera ye, Serok Apo ye. Em rojbûna wî li hemû gelê xwe em pîroz dikin. Gerîlayê serê çiya em wa pîroz dikin. Şervanên azadiyê ên çeperê şer de em li hemû ka pîroz dikin. Em li hemû gelê azadîxwaz em rojbûna Serok Apo em li hemû gelê azadîxwaz pîroz dikin. Em îro rojbûna Serok Apo îro çarê Nîsaniya em rojbûna Serok Apo cemî jinê cîhanê pîroz dikin. Hemû mikewnata saziyê me û dezgehê me û gerîlayê serê çiya wî hebs û zîndana rojbûna Serok Apo îro rojbûna milet hemû kiya. Îro rojeka taybet e lê roja ku serokatî hate cîhanê milet hemû pê re şiyar bûn hemû mikewnat ferq û cidayî nebû îro azadiya xwe hisan serok bijî Serok Apo.